Ez Mihemed Şerîf Mihemed ji bajarê Qamişlo me. Ev mubadira ku birêz Mezlûm Ebdî ya ku dest pê kirî ji bo Yekîtiya Netewî ya Kurd were çêkirin, em gavek pîroz dibînin. Ji bo ev sala gelê Kurd şerê cîhanê yekemîn heta roja îro netîca em dervî siyasetê man û em dervî Yekîtiya Netewî man parçebûna hêzên Kurdî ye, hêzên siyasî ê Kurdî ne. Di şerê cîhanê ê yekemîn de tiştekî wilo nehate kirin, yanî yekîtîke Kurdan nebû ji bo Kurd bê dewlet man, Kurd bê statûye man. Yanî ev sala em tekoşînê didin ji bo em yekîtîke netewî çêbikin, derfetê ku di Rojavayê Kurdistanê de hatine çêkirin, yanî hiştiye ku em bikine yekîtîke xwe yî netewî em bidine çêkirin. Ev mubadera birêz Mezlûm Ebdê jî dayî çêkirin, ew jî gaveke pîroz e. Em gavekê ji bo yanî vê gavê ha ji bo gelê xwe em gavek pîroz dibînin û em bi hêvîne hemû hêzên siyasî ê Kurdî li gor hestekî netewî tev bigerin û yekîtîke netewî bidine çêkirin. Ji bo di hemû miletê cîhanê de, di hemû dewleta de gava êrîşek li ser gelekî çê dibe, xîlafatê wa çiqas hebin jî wa xîlafatê xwe didêne alîkî û yekîtîke xwe yê netewî didine çêkirin. Û mînak dewleta Tirkî îro şerê ku ji derve ê ku didê meşandin, rixm muarada Tirkî jî heye, hemû xwe bi yek dikin ji bo dibêjin ino xetereke ji derve ser me heye. Û ev mubadire ku ji hatî yanî gava hatî avêtin ji bo levhatina Kurdî, ji bo yekrêziya Kurdî, ji bo temsîla Kurda di mihafilê duwelî de mesela weke di Cinêvê de, weke destûrê de, weke destûra Sûrî de yanî em xwe bikine yek. Lê mixabin em bînin wilo ti gav ji aliyê yanî hin partiyê nehatine çêkirin. Em bi hêvî ne ev gava ha gaveke pîroz e werê avêtin. Ê em ji etrafê dî jî em hêvî dikin. Ji TEV-DEM'ê jî, ji ENKS'ê jî, ji PYD'ê, ji Partiya Yekîtiya Demokrat, ji yanî Partiya Demokrata Kurdistan, ji Pêşverû, ji Yekîtî em hêvî ne hemû miletê me bi wî hisê wetenî bihsin û karibin yekîtîke xwe bidine çêkirin. Min Fatma Koçer e. Ez jî ji bajarê Qamişlo me. Em hêvî ji va siyasetmedarê xwe dikin. Tev hemî bi hevdo re bibin yek, destê xwe bidine destê hevdo. Îro em tev hemî di sefînekî de ne hevalno. Got no ev sefîne hemî yanî got ev sefîne got biqulibim hemî tev tê de dixeniqin. Banga me jî ji va hevalê me ê ê siyasetmedarê me re ê ji hemî ji hemî ehzaba re û tev destê xwe bidine hevdo û yekîtiya xwe çêkin û em hemî îro bi hacetê vê yekîtiyê ne û çima bajarê dinyayê tev hemî dinya tev dibin yek çima em kurd tenê em nabin yek û em yanî qedera me hemî bi hevdo re ne û hebîn û tinebîna me bi hevdo re ne. Sala Umar gelê Qamişlo ne. Em bêjin nebêjin niha îro yekîtiya gelê Kurd ji me re ji nan û avê ferztir e. Gerek e em îro li hev rûnin, em yekîtiya xwe çêkin, ew kêmayiyê ku derdikevin di nav nîqaşê têne kirin de wextê kî bê şerta deynê şert ne di xizmeta gelê Kurd de ne. Em ê li hev rûnin, yekîtiya xwe çê. Lê ji bo gelê Kurd, ji bo welatê Kurda gerek e hemû yek bin û destê xwe bidine hevdû û em dibêjin yanî madam hêza me ya eskerî heye, madam quwatê me ya eskerî hene me diparêzin, gerek e siyasî jî em xizmeta gelê xwe bikin.